Peyama me ew e, ev du sê car em rûnên, berî îsbûeke em rûniştîn em gel mezdê Şingalê. Îro em li gel mezdê Welatê rûniştîn. Peyama me ew e tifaq û tebayî. Çengo wez'ê Êzdiya bi rastî ji ev heşt sal e gelekî perîşan e. Wez'ê xelkê me bin kampa de. Vê ciheke em tifaqa me ne êk bit û xîtaba me ne êk bit, ez bawer dikim çû bi dilê me çênabe. Ew dixwazin tifaq hebit, tebayî hebit. Meclisekê çêkeyin bo Êzdiya, mecliseke medenî karê xwe biket û dîfa'ê ji Êzdiya biket û li mehafilê diwerî. Bi tekîd, bi tekîd em dê gehînîn, dê gehîne hikûmeta Iraqê û dê gehîne Kurdistanê û ji der Iraqê şik û Kurdistanê. Em dê gehîne welatê biyanî şik. Yanî çî Fransa bit, çî Elmanya bit, çî Emrîka bit, em dê peyama Êzdiya gehînê. Çengo mileteke ev 1400 salî tehde lê dibit. Vêca me divêt heçiyê tarîxa me xwendî ew zan gela tehdewa li me bûyî. Vêca me divêt diyar keyin bo alemê ku ev tehdewa ser vî miletî û da ev tehde rabit. Peyama me ew e, em ji vê derê dibêjin Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Iraqê, Umma Muttehîde, Îttîhad Ewropî, Munezematê Duwelî hemûyê ew îlac kin mesela Şingalê. Heke xelkê me zivirî ço ser cîwarê xwe, tewîza wan hate kirin û wan qarî hîmayeta xwe bikin ya Şingalê hîç muşkîla me namînt û înşallah dê bite xêr. Ev cure kombûne bo paşeroja komelgehê Êzidiyet yê çarçovê paşeroja komelgehê Kurdistanê de zor û tfetok pêtivî ne. Berî demeke kêm wekû cenabê we agadar wekû ragihandin cenabê Mîrî ê digel komelgehê Şingarê rûniştibû bi heman tex û çînê dixwe ve bi mezlûm maqûl û wicihayê dixwe ve ji bo nêzîkbûna bîr û boçûn û raya wan bo paşeroja komelgehê Êzidiyet yê çarçovê komelgehê Kurdistanê de îro roj jî digel Welat Şêx Ev xitweke geleke îcabî ye û em teşcîa van xitwa dikin. Ji bo hindê hindek xitût bêne danan an hinde serê rêya bêne vekirin bo hindek karêt hindê ku em bizanîn dê çi şêwaz weke Komalgehê Êzdî danûstandinê digel Hikûmeta Herêma Kurdistanê keyin û bi heman dem de jî bo danûstandinê digel Komalgehê Kurdistanê bi giştî lewa hindek qerarat û muqererat wextê îro roj bêne pesend kirin di van cora kombûna de dê bibînîn geştir lê di paşeroja Kurdistanê de û di paşeroja Komelgehê Êzdiyetî de bi taybetî.